giştî wekî îro yekê Mijdarê roja piştgirtiya Kobanê ye. Di Kobanê de berxwedaniyeke dîrokî li himberî hêzeke herî tundrew ko bûbû mîna kabûsekî li ser hemû cîhanê bi taybet gelê Sûrî. Tu hêzên ku li Sûrî şer dikirin nikarîbûn xwe li himberî wa bigirin. Lê li Kobanê hemû pîlanê wan vala derketin. Bi saya gelê Kobanê berxwedaniya YPG, berxwedaniya YPJ, berxwedaniyeke dîrokî li wê dekê hat nivîsandin bi tîpên zêrîn. Vê berxwedaniyê bandoriya xwe li hemû cîhanê û raya giştî kir. Vê berxwedaniyê 134 rojan dewam kir. Bê hempar bi tîpên zêrîn şervanan xwîna xwe kirin diyar û kirin Stenbola navnîşana berxwedaniyê da ku hemû cîhan ji dagirkerê mirovahiyê rizgar kirin. Ji bo vê yekê em wek gelê Qamişlo berxwedaniya Kobanê bi bîr tînin û soza şopandina riya şehîda dikin da ku Sûriyeke nenavendî demokrat bê avakirin û kilîta çareseriyê bibe netewa demokrat biratiya gelan. Di dawî de.